تماشاوانên hêja em vedgerin Silopiyê, Bakurê Kurdistanê, çalakiya Roja Aştiyê jî li Silopiyê birêve diçe. Hevserokê şaredariya Silopiyê Süleyman Şawluk mêvanê min e. Silav bo terkekê Süleyman, çalakî ya HDP li Silopiyê birêve diçe. Lê pirsa min destpêkê de ji te ew wekekê Süleyman, mirov dikarî behsa aştiyeke civatî bike li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ku Roja Aştiyê. Fermûkekî Süleyman. Selav reis spas dikim ji bo ku heve ev de delfet dame wextê hûn dizanin gelê Kurd her tim hemî Êrûkê de aştî xwastiye yani çi cara şer nexwaze. Gelê Kurd her çarparçe Kurdistanê şer çi car nexwastiye û nake jî lewma dawa azadiya xwe dike wekê hemû netewên dinyayê ew jî dixwazin azad bijîn. Her dever rê bilê bin ew jî dixwazin azad bin. Yani heqekê ku tu bêjî ez jî dixwazim azad bim serbê xwesteka maqûl li hemberê te kuştin, talankirin û wêrankirin serteferz bikin milletê me li serbê heger berxwedarê pêwîst dibîne. Lewma îro Roja Aştiya cîhanê ye. Gelê Kurd hemû devera hemû dema jî aştî xwestiye yani çi cara şer nexwestiye. Îro gelê Kurd li hemî qadan e û aştî dixwaze. Her divê çerçeveyê de işte bipirsim kekê Süleyman, ev destê aştiyê got Kurd didin ji bo çi ev destê red kirin? Ji bo çi red dikin vî destê aştiyê? Yani rastî îro redkirina vê evê naxwaze em bêjin rojhilata navî naxwazin Kurd bibin îrade. Her çarparçeyê Kurdistanê naxwazin Kurd bibin yek. Heger Kurd bibin yek, Kurd jî weke netewên din dê xwe rê ve bibin. Nabin amûrek û xizmetkarê çi de ewleta. Lewma naxwazin vê Kurda bihêlin Kurd bibin yek. Lewmanê ev lîstûkên rojhilata navînê tevayî ser hemû her çarparçeyê Kurdistanê Kurd lêkxistin û Kurd parçekirin oyûn û lîstikên herî mezin hene. Lewmanê yani ji bo ev dixwazin hema deman Kurd bibin kulên wa naxwazin Kurd li serê xwe azad bin û her çarparçeyê Kurdistanê û cihê lê jiyan dikin azad bijîn. Heger azad bijîn dê kuletiya kesê nekin, çi netewa nekin. Lewma vê tiştê kuletiyê ser milletê Kurd de ew dikin, lewmanê milletê Kurd qêrînên ciwanên Kurd yê jinên Kurd vê tiştê qebûl nakin yani vê kuletiyê qebûl nakin. Dema her dem, her tim, her devera milletê Kurd her çarparçeyê Kurdistanê dawa azadiya xwe kiriye. Wek hemû netewa. Yani tişî ji vê maqûltir heye ku tu bêjî netewek bixwaze ez azad xwazim bijîm. Yani îro tu bêjî ez dixwazim azad bijîm. Ez jî wek netewê dî bijîm, ev ji hin dewlet re, hin hêz re xetere ye. Çimgo xetere ev e dixwazin Kurda parça bikin û Kurda weke xizmet û weke kule xizmeta xwe de biafrînin. Kekê Süleyman ger em behsa Tirkiye bikin. Kekê Süleyman ger em behsa Tirkiye bikin û Bakurê Kurdistanê. Bi nemaya aştiyê li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê çawa dikare bête cîbicî kirin? Aslında ev gelek hêsaniye yani îro birês Öcalan dikare vî şerî heftekê de bisekirînê û derê aşitiyê jî veke Bakurê Kurdistanê bi taybetî heger derfetê bidin birêz Öcalan, birêz Öcalan dikare pêşiya vî şerî bike tu aştiyekê mayînde bîne Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê tevayê Tirkiyeyê. Lê belê hinek hêz naxwazin Kurd aşitiyê pêk bînin, Kurd û Tirk pêk werin, lewmanê dixwazin ev şer berdewam bikin û talankirina Kurdistanê jî weke feydê xwe dibînin. Her divê çerçeveyê de kekê Süleyman, her divê çerçeveyê de dixwazim işte bipirsim kekê Süleyman. Ömer Faruk Gergerlioğlu got parlamenterê HDP'ye di pres konferansekê de parlamentoya Tirkiye'de got ku PKK jî çek deynê de ji vî şerê çekdarî berde dikarê ew jî bibe gavek ji bo peydakirina aştiyê. Nêzîkahiya ve an jî nirxandina te li ser vê yekê.
هر تم دبیشن بلا به داخلش کردا دکن لی ولی وقتی هون کردا حساب نکن هین کردا مخاطب نگیرن هین کردا وکه ریخسته قبول نکن وکه ملت قبول نکن هر تم بیگوت لی دبیشن کردا پیشا کردا آده او دکن اب هر نسانویته اب سانویت نینه اگر راسته به چرچوه ده اگر دخوازن آشتگ مایده هبن پرسگیره که چاره سرکرین و پرسگیره که کردان با کردستان برز اجالانه بلا دست برز اجالانی آشتی دریجه بلا دست برز اجالان بگیرن و ده آشتگ مایده وره یعنی افته تشتیدی همی اویونون و همی تشتید نگو گروهنه نما هم بند خوازن و گرک من اگر ترکیه آشتی مایده بخوازه چرچوا آشتی نه و بلا افهو بیشه آن افهو بیشه آن یدی هو بیشه یعنی نام نشان دیاره بلیه یعنی مخاطب بلیه مخاطب پرسگیری که کرد با کردستان برای اجالانت کارن هفته گده بید پرسگیری که چاره سر بگیر و آشتی مایده بینه اگر سامیمی بین اگر درستانه تب بگرن در دری آشتی این رالیه ولی سپاسیاتت که سلیمان شاولو هفت سروک شهرداری سیلوپیا گوش سیلوپیا دمیوانه